Rêja here zor ji xelkê Herêma Kurdistanê û Parêzgeha Duhokê bisilman in û cejna qurbanî ya girêdayî bi ayînê pîrozê Îslamê ye û dihête niyasîn bi serbirîna pezî. Hindek ji giyanewerên dî ku goştê wan bi kêr xwarinê dihêt û ji layê bisilmanan ve dihête vekuştin û goştê wan bi ser welatiyan de belav dikin. Pêxemberê Xwedê eleyhîsselatu wesselam yê pê rabûy, ewî bi xwe qurbanê ser jê kirî û teşcî'a xelkî ya kirî, heta yanî gele tiştekê kirête bo wî kesî ew kesê pê çê bibîtin, qurbanî bidetin û ji qesta hema nedetin. Ev kesê he Pêxemberê Xwedê sallallahu eleyhî wesellem gotî her kesekê pê çê bibîtin qurbanî bidet û nedetin, fela yeqrebenne musallana. Bila xwe nêzîkî wî cihî neket ew cihê em li vê jê lê dikin. Serbirîna giyaneweran dê vê helkeftê de di nav bisilmanan de karekê pîroz e. Çunku bi dîtina wan fermaneka Xwedayî ye. Lê qeyrana darayî pişkeka zor a xelkî ji vê xêrê bê biher kiriye. Lan ev paza eva meydanka Dilibê ye ya qedîm e û ticaret qedîm jî eve ne evê li vê meydanka Dilibê. Bes ev sala û ji par were alem pîçe ewê diya hey nisbetî parey pîçe alema miîstir lê hatî şitî berî nikenîne. Bazar vê gavê gela sistir e ji par û pêrar. Nexê emsala kêm e şolê me. Qasten ber bo meydankê danayîn her ji vêrê û heta Zuûteyê tu çî meydanka meydankê ve. Qirêt vekîne ma mesmûh e bo xireka hikûmet men'a nakir. Û ev meydaka Dulubê jî meydaka Reîsî ye meydaka Duhokê ye. Hikûmetê em tîne ne virê qirara hikûmetê em virê û şolê me kêm e şolê me nîne nisbet çi çku ev meydakê vekîn. Herekî meydaka din mala xwe vekî. Li dîv gotina şarezayên ayînê pîrozê Îslamê her li serdemê Îbrahîm pêxember silav lê bin, qurbanî hebûye û ta niha ew rêûresme jî li wî demî bûye. Dema ku Xwedayê taqîkirin bi wî pêxemberî kirî ku kurê xwe Îsmaîlî ser bibrît. Lê razîbûna wî bi fermana Xwedê, Xwedayê mezin dilovanî pê bir û pezek li şûna kurê wî hate ser jêkirin. Ji qeza Sêmêlê Bobadîna Sad hatê Samî.